Her yolîk hazirî xwe ji şerekî mezin re dike. Divê ku em jî amade bin. Yanê ciwanê me ên li Ewropa ên dilxwaz ku dixwazin tivingê çek rakin û şer bikin ji bo gel û welat ji Ewropa bila dakevin Rojavayê Kurdistanê. Bila ji Ewropa 50,000 ciwan xortên Kurd xwe amade bikin û berî xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku rojên em niha tê re derbas bin ne rojên mesqeriyayê, ne rojê henekayê, ne rojê teselebînê ye. Roj rojên rojên yanê rastî ne ku em her yek bi erkî xwe rabin. Î bi dengkirinê, î şer bike, î binivîsînê, î her yek li gor ê pê konê pê rabe. Wek me got em li hember şerekî mezin in û ji çar aliyên Kurdistan jî 50,000, 100,000 şervan amade bikin û berî xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Bizirî xerab me bi halê xwe nehêlê. Ji ber wê yekê divê ku hejmarên leşkeran, hejmarê şervanan em pir bikin. De ku em kanibin vê firtenê tê re derbas bibin û qezencin mezin dest xwe ve bînin. Û serkeftinek mezin û pêrûz li pîşê me ye. Lê ji me tê xwestin em ber xwe bidin û bi hezaran, bi sedhezaran û em bigihînin artêşik milyonek şervan. De ku em qezencik mezin dest xwe ve bînin. Em li hember şerekî mezin in. Ji ber wê yekê xortên Kurd, ciwanên Kurd ji Ewropa bi hezaran xwe amade bikin û ji çar aliyên Kurdistan xwe bidin hevde û berî xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Serkeftin ya me ye û ya kê em mirinê em qebîl dikin û ya kê memliya xwe nabînin. Serkeftin ya me ye.